Dema we bi xêr be gudarên ezîz. Ji bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoyê re teze ji bajarê Moskowayê ez Bêlas Turkî bi xêr hatina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her heftî zanyar karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî dibin mêvanê bernamaya Civak û Siyaset yên ku weke 30 û 35 deqeyan bersîva pirsên me didin der barê rewşa siyasî û civakî li hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em hêvî ne ku îcar jî bernameyê me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Mijara bernameyê me îro ye derbarê referîndûma serxwebûna Kurdistanê û di vê derbarê de Kurdê bi nav û deng li seranserê Ermenîstanê, Serokê Şêwra Kurdên Ermenîstanê, Parlamentarê Ermenîstanê Knyazî Hemîdê Fetî nêrîn û nirxandina xwe yên ser referîndûma Herêma Kurdistana Îraqê gudarên me re parve dike. Berî destpêka hevpeyvîna me ez ê bi kurtî nasiya we bidim jînenîgariya mêvanê bernamayê birêz Kinyazî Hemîd. Kinyazî Hemîd kî ye? Kinyazî Hemîdê Fetî di nav Kurdên Ermenîstanê de navekî naskirî û hezkirî ye. Nav û dengê wî li nav Kurdên welatên Swêda berê jî têra xwe belav bûye. Ew dilşewatê welatê bav û kalên xwe ye, dilsozekî çand û hunera kurdî û xebatkarekî cemaetî ye. Ew 72 salî ye û li seranserê Ermenîstanê Kurdekî navdar e. Kinyazê Hemîdê Fetî 17 çileyê sala 1945 li gundekî Kurdan yê bi navê Dever Xerabayê hatiye dinyayê. Gund bi ser nehiya Abûbiyana yê ku dikeve rex Yêrêvana paytexta Ermenîstanê. Bav û kalên wî piştî serhildana Şêx Seîd sala 1926 ji ber zilm û zora Roma Reş ji Wanê tevî 4000 malbetên Kurdan derbazê wî alî çemê Erizê bûne û li ser xaka Ermenîstana îroyîn bi cî û war bûne. Kinyazê Hemîd sala 1952 nehiya Abûbiyanê bi mêdala zêrîn dibistana navîn kuta dike. Sala 1962 dest bi kar û xebatê dike dibe dersdarê zimanê Ermenî ji bo komên jêrîn. Paşê dibe serokê dibistanê. Sala 1964 Zankoya Ermenîstanê ya dewletê ya malhebûna gundîtî para aborî dest bi xwendinê dike. Ji bo xwendin û karê baş dibe serokê rêxistina Komsomola Zankoyê. Sala 1978 Zankoyê bi serfirazî temam dike. Sala 1965 di Înstîtûta Marksîzm Lenînîzmê de tê qebûlkirinê û sala 1967 temam dike. Sal bi sal kar û xebata Kinyazê Hemîd pêş de diçe û di nava nehiyê de nav û dengê wî bilind dibe. Sala 1969 dikeve Zankoya Yêrêvanê ya dewletê ya para extiyarzaniyê sala 1974 temam dike. Kinyazê Hemîd civaniya xwe heta niha di nava gelek sazî û dezgehên Kurda de kar û xebateke hêja kiriye û hê jî dike. Ev ji sala 2007 ve Serokatiya Şêwra Kurdên Ermenîstanê dike. Di dê Nîsana îsalîn seranserê Ermenîstanê hilbijartina parlamentoyê pêk hatibû û Serokê Yektiya Kurdên Ermenîstanê Kinyazê Hemîdê Fetî ji partiya desthilatdar bûbû parlamentarê parlamentoya Ermenîstanê. Cara yekemîn e ku piştî hilweşîna Yektiya Sovyetê Kurdek dikeve parlamentoya Ermenîstanê. Di serdema Sovyetê de çend Kurd bûbûn parlamentar û ketibûn meclîsê. Lê ev 25 sal in ku di Komara Ermenîstana nû de Kurdek dibe parlamentar. Kinyazê Hemîd û xanima wî Tamîla Xidir bavê keç û kurekî ne. Narînê bûka akademîsyan û profesorê navdar Nadirê Kerem Nadirov e. Hêla din şeş nevî û du nebîçirkên Kinyazê Hemîd û Tamîla Xidir hene. Vê demê Kinyazê Hemîd gel malbeta xwe li Yêrêvanê paytexta Ermenîstanê dijî. Birêz Kinyazê Hemîd ra ji stûdyo Radyoyê re teze bajarê Êrêvanê re em bi radyo telefûnê hatin girêdan. Dema we bi xêr be kekê Kinyazê Hemîd û gelek ji we razî me ji bo derfeta hevpeyvînê ji bo bernamaya civak û siyaset ya Radyoyê Riya Teze. Ji we silav dikim, ez radyo we Riya Teze silav dikim, we re açiqiya pêşdaçûyînê dixwazim. Gelek spas. Kekê hêja ez dixwazim berî ku em derbazî hevpeyvîna xwe bibin, cenabê we parlamentarbûna li Parlamentoya Ermenîstanê de bi dil û can pîroz bikim. Rast e dereng e lê dîsa ev 25 sal in ku di Komara Ermenîstanê piştî li veşîna dewleta şêwirê Kurdek dibe parlamentar. Di kar û jiyana we de serkeftinên mezin ji we re dixwazim. Kekê Kinyaz. Ez jî zaf razî me bona pîrozbûna we û ez jî şa me wekî îro bûme parlamentarê Kurd ji aliyê. yê Kurdê Ermenistanê de. Kekek Niyaz, sibê 25 Îlonê di Herêma Kurdistanê de giştpirsî wê bê encam dan. Hest û helwesta we dê wekî Kurdekî welatparwar, wekî siyasetmedar û parlamentarê Ermenistanê derbarê wê bûyarê de çi ye? Çend roj e ku em bêjin çapemeniya Ermenistanê ça ez Kurd e, Kurdekî diasporê, tên cem min û dipirsin bona referendûma Kurdistana Başûr. We jî cawan didin wekî îro temamiya Kurdê dinyayê şand dibin wekî Kurdistana Başûr elam kiriye referendûm û bi wê referendûmê ber bi îlankirina Kurdistaneke serbest dixwazin. Eger rastî jî ku yê pey vê referendûmê re îlan bikin wekî Kurdistana Başûr serbest e, ne ku ez tenê isa jî temamiya Kurdê dinyayê şa bin bextewariya xwe bona wekî bêjin wekî 50 mîlyon Kurda re îro Kurdistaneke serbest perçekî Kurdistana Iraqê bûne serbest û hêdî hêdî yê Kurdistanê hersê parçê dinê jî yê bikaribin serbestiya xwe pêş de bînin. Kekê Hêja, di rewşa niha de dema berî giştpirsiya serxwebûnê di nava gelê Kurd Ermenistanê hestê çawa çêbûne? Hêviya min bi gotina min heger her Kurdekî dinyayê û eger Kurd hesab dike ew dixwaze Kurdistaneke serbest bê çêkirinê. Îro Başûr de, sibê Bakur de, du siba sê siba Rojava de şikir îro em bêjin Kurdê me yê Rojava jî îlan kirine wekî otonomiyê dixwazin, federalê dixwazin. Ev yeka me gişka şa dike. Bona wê yekê ez jî dixwazim bêjim ez jî ça Kurdekî diasporê, Kurdekî Ermenistanê ez jî ew ê yekê bimbarek dikim, pîroz dikim û dixwazim wekî sibê na du siba Kurdistana Başûr nola merivekî bisenin, parçe parçe nebin, referendûmê derbas kin û pey vê referendûmê re jî zû îlan bikin wekî Kurdistana Başûr dibe Kurdistaneke serbest û Kurdistaneke serbixwe. Kek Kinyaz, pozîsya hikûmeta Ermenistanê derbarê referendûma serxwebûnê Kurdistanê çi ye? Dewletên Kafkasyê di vê mijarê de bêdeng mane. Çawa parlamentarê Ermenistanê cenabê te haşt nêrînên wan hene? Dema hûn digel kesên fermî yê desthilatê dicivin, ewana derbarê giştpirsiyê de çi dibêjin? Îro em bêjin Kurdê diasporê yê Ermenistanê, Gurcistanê, Rûsyayê û temamiya diaspora Kurda îro em bêjin ew xwastineke wan heye ku dixwazin ase Kurdistana Başûr serbest be. Lê gelek pirs hene ku îro safî nînin. Em bêjin îro nav xwe Kurdistana Başûr de îro dutîretî heye. Xortê Kurdistana Başûr îro nav ne yek. Ewa êşa Kurdistana Başûr e, ewa êşa temamiya gelê Kurd e. Bona wê yekê partiyê cara ewlin partiyê Kurdistana Başûr gere hesab bikin û ew gere dengê xwe bidin. Em nikarin dengê xwe bidin. Em çi jî dikin, çi dixwazin, çi dibêjin ewa moral nîye. Em dixwazin moral nî Dengê me bilind be, moral nî, em bi Kurdistanê re bin, Kurdistana serbest re bin. Ez bang dikim Kurdistana Başûr, Partiya Goran ya Telebanî evana bibine yek. Çimku dengê wan ê bê kifşê ku sibê temamiya dinyayê de bêjin 80, 90, 100 selef ev referendûma hate qebûlkirine. Ew çaxê em Kurdê diasporê em ê şa bin, em bêjin ku her parçekî Kurdistanê de yekbûn heye. Ez timê jî dibêjim eger Kurd bibine yek hemû derecayê bigihêjin. Eger nebine yek îro em çi jî bêjin ew giş vir û derew e. Rast e lê hikûmeta Ermenistanê pozîsya wan tu dizanî Kek Kinyaz? Hikûmeta Ermenistanê hele bêdeng e, tu tişt nabêje. Gelê Ermenistanê jî xeber didin, dibêjin, enene dikin bi me re, bi siyasetmederê xwe re. Dibêjin wekî eger Kurdistaneke serbest çêbe yê çiqas kare bibe Ermenistanê re hinek herekî gilikî dibêjin û îro jî hikûmeta Ermenistanê Kurdistana Başûr de konsulstva vekiriye. Eger sibê Kurdistana Başûr de hikûmeteke serbixwe bê çêkirinê bi texmîna min ase Ermenistanê de jî konsulstva Kurdistanê yê çêbe û ewa yeka daha dostî û biratiya Kurd û Ermeniyayê pêş de bîne. Ay do 26 salî serbixwîna Ermenistanê bû. A wê derê ji Kurdistana Başûr deputatek navê wî Yêrvan ew xwe jî wê derê beşdar dibû, wê derê bû û ewî jî digot wekî. Ew heleqetiyê me daha bi Ermenistanê re daha yê baş be, wekî Kurdistana Başûr bê hikûmeteke serbixwe bê çêkirinê. Spas ji bo encamdana referenduma serxwebûnê rojek ma û ji aliyê gelek welatan ve ser referendumê daxuyanî tên. Amerîkî va difikirin ku referenduma Kurdistanê paş bikeve baştir e. Ev wiha difikirin ku divê demî de referendum problema ji bo şerê dijî DAIŞ'ê de bike û her wiha pirsgirêk navbera hêzên Iraqî û Pêşmerge de wê çêbibe. Ewropî jî sebebên weke yê Amerîkayê hene. Îran hemû hevlekê dide da ku astengiyên pêşiya vê proseyê derxe. Aliyên siyasî yên ereban jî Şîî li Iraqê dijî referendumê rawestiyan yanî cîhan bi piraniya xwe ve dijî referendumê ye. Rayedarên hine dewletan jî qala alternatîva referendumê dikin. Dîsa her car kengî mijara serxwebûna Kurdistanê derdikeve meydanê gef û ultîmatum jî zêde dibin. Gelo alternatîva serxwebûnê û azadiyê heye? Ew timê jî gef ew der dorê Kurdistanê, her çar parçeyê Kurdistanê. Îro em zanin Sîriya eke Sîriya ye, Îraq e, Îran e, Tirkiye ye. Ewana timê jî ser pirsa Kurda ku tê, heger nawan de gelek jî nexwastin heye, nebêjin lab dijmintayî jî hebe, ser pirsa Kurda tên giş dibine yek û dijî Kurda derkevin. Bona wê yekê ez dibêjim her çar perçê Kurdistanê gere bibine yek. Ewa nebêje ewa partiya ne baş e, ewî dinê xerab e, ewî dinê sanî ne. Bona yekê timê jî em dibêjin wekî gere konferanseke netewî bihata çêkirinê, temamiya Kurdê dinyayê bibûna yek, îro jî piştgirî bidana Kurdistana Başûr. Lê bi texmîna min îro roja namûsê ye, roja tesîbê ye. Gere hemû Kurd vê yekê rind Pirs dikin. Eger nexwastin jî heye nav wan partiyê Kurda de, gere îro ew wî bîr bikin û bibine yek, piştgiriyê bidine Kurdistana Başûrê, Kurdistana Başûr bibe serbest. Referendûm derbas bû bi selefekî gelekî mezin jî, eger nehate îlankirinê ku Kurdistan dibe serbest, Kurdistan dibe serbixwe, Ev referendûm jî qe qîmetê xwe yê nestîne. Me du roj îro ku referendûm neyê derbaskirinê, ewanê ku referendûm pêş de hanîne, ne qîmetê wan yê bimîne, ne jî qîmeta Kurda û Kurdistanê yê bimîne. Bona wê yekê cimatê me timê jî gotine yan azadî, yan şer, yan mirin. Bona wekê gerek giş bibine yek evê referendûmê ese derbas kin û bi selefê gelekî bilind va jî evê referendûmê bine îlankirinê. Wekî temamiya dinyayê de qîmetê Kurdistanê hebe, wekî ew hikûmetê lapî mezin em bê çawa Amerîka ye, Rûsya ye, Ewropa ye, ewana jî niha din ne rast e her dûze referendûm bine sekinandinê nizam çi. Eger ew referendûma derbas be, dinyayê jî, dinya elemê jî bizanbe wekî kurd yek in û tu tişta ser kurda yê kar neke, her şerê wan jî, her gefê wan jî, her hemû hesê wan jî. Bona yekê ev ê referendûm gere derbas be û bibine yek, pişta hev bigirin û Kurdistana Başûr îlan bikin çawa Kurdistaneke serbest. Ewa xwestekê min e, bi texmîna min usa jî her kurdek yê dîasporê jî van yeka yê usa bixwazin. Belê rast e, zanî mijara pirsa min çi bû. Serokwezîrê Iraqê Heydar Ebadî der barê giştpirsiya 25 Îlonê ya serxwebûna Kurdistanê de got, Em naxwazin giştpirsî bê paşxistin. Em dixwazin referendûm bi temamî bê betalkirin. Kekê Kinyaz, her aliyan ve diyar e wekî Iraq ber perçebûnê ve diçe. Berpirsên Iraqê û dewletên mezin yên cîhanê dehwa çi dikin gelo? Referendûm bira bê derbaskirinê û referendûmê ne alt bikin. Dewletê dinê çi dibêjin? Gere ev pirsa heta referendûmê bihata safîkirinê aliyê Kurda de. Eger îro maye du roj û em qula şûnda bavêjin. Demek îdî sewa em dîsa dibêjim ne Kurdê qîmetê xwe bizanbin ne jî Kurdistana Başûr. Van qisa tişt. Eger maye rojekî duda û em bêjin rast e referendûm bikin yan şûnda bixin, ev ew pirs nîne îro. Îro eger dîsa dibêjim referendûm şûnda bikeve her kî piştgiriyê nade, her kî dijî wê yekê her çi ye, gere wan gişka bine yalîkî. Dîsa dibêjim referendûm gere derbas bikin, gelekî baş derbas bikin. Eger referendûm hate şûnda dayînê ew abadî heta îro nabêje Wê îro ez werin em şûnda bixim bi vê vê paymanê tu paymana jî dayînane û bira bêje erê referendûmê şûnda bixin şeş meh paşda salek şûnda bi paymanê bê girêdanê wekî Kurdistana Başûr yê bibe serbest. Eger ev tiştê ha xeberdan tune ne yê gişî dibêjin ji ewa şaş e ewa hone. Çimku eger îro Kurdistana Iraqê bû serbest. Demek sivê ya Tirkiyeyê jî bibe, ya Sîriyayê jî be, ya Îranê jî be û ew hikûmetê kê derê Kurd dijîn vê yekê naxwazin. Eşkere ye tiştekî. Belê. Lema rayedarên Tirkiyeyê, Îranê jî gefa li Herêma Kurdistanê dikin. Îran bi taybetî dixwaze kartên aborî bi kar bîne. Yanî eger Herêma Kurdistanê ji Îraqê cihê bibe, dibê em ê têkiliyên xwe li gel hikûmeta Kurdistanê rawestînin. Kurdistanê dikine nava rewşa embargo. Eleqetiyê al vêrê ku dibêjin hikûmeta Tirkiyeyê bi hikûmeta Kurdistana îro re girêdayî ye. Eger ew al vêrê de ewna naxwazin embargo daynin, ew hikûmetê daha gelek xerab in ne ku hikûmeta Kurdistana Başûr. Ne nêrî van tişta, van gefan, van hemû metirsiyan, lê dîsa Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî gelek car got, Dibê ev referendûm nayê paşxistin, em ê referendûma xwe pêk bînin. Berdevkê Kremlê jî Dmîtrî Pîskov ser referendûma serxwebûna Kurdistanê got, Em piştgiriya yektiya xaka dewletên herêmê dikin, lê em naxwazin ser encama nasîna referendûmê biryara xwe eşkere bikin. Yanî bi zimanê dîplomasiyê ewana naxwazin vekirî deng bikin. Cihê kêfxweşiyê hefteya borî berdevkê şirketa Rosneft ya Rûsyayê jî ragihand ku piştî referendûmê jî ev dê li ser karkirina xwe li Herêma Kurdistanê berdewam bin. We jî rast got, têkiliyên van ya borî berjewendiyê wan dewletan de. Hikûmeta Rûsyê teyîd de jî got, Peskov berdevkê prezîdent Gotiye ku em bêjin em tev nabin. Da dide kifşê em ne pêşiya wî dertê ne jî piştgiriyê didin. Esa jî hikûmeta Amerîkayê timê jî gotiye hele berê digot ku Kurdistana serbixwe gere bêne pê çêkirinê ev pirsa jî pêşta dikişandin. Ê kî çi dibêje îdî ew roj nîne ku em bêjin yek divê gere em qir bikin yek divê em ê pir yek divê em ê ambargo daynin. Yek, naxwazin. Ewa îdî ew roj nîne, ew roj derbas bûne. Îro roja referendûmê, du siba bira giş bibne yek. Partiya Goran e, Partiya Telebanî ye, temamî giş bibne yek, ev ê referendûmê derbas nakin. Em jî çawa diaspora, isa jî tu, isa jî yê mayîn, çavê me lê ye wekî Kurdistaneke serbest bê îlankirinê. Xwesteka me ev e. Em jî ew ê dixwazin, giştî wê yekê dixwazin. Lê em nikarin tu karekî bidin wê referendûmê derbas kin çimku dengê me wê derê derbas nabe. Deng dengê Kurdistana Başûr e, ew gere dengê xwe bidin. Em jî bang dikin bira dengê xwe bidin ev referendûmê Kurdistan bê çêkirinê. A xwesta tişt e. Kekê Kinyas, eger piştî giştpirsiyê, piştî referendûmê Kurdistana Îraqê biryar bide bibe herêmeke serbixwe, herêm û ciyan amade ye dewleta Kurdistanê nas bike? Fikra ve ev proses vê çawa berdewam be? Nêrîna min hikûmeta Îsraîlê piştgiriyê dide Kurdistana Başûr divê bira îlan bikin çêkin. Ewan ne îro ye timê ye. Ewanê dinê ji ku Ûris ewana jî dibe paşê wextê serbestiyê Kurdistana Başûr nas bikin. Ewa ew pirsê îro nîne. Ew pirsa gere îlan bê kirinê pey re her kes çi çi dibêje Gelek hikûmet dibe pêşiya wî derên, gelek jî piştgiriyê bidin. Rola Serok Mesûd Barzanî di amadekirin û ragihandina serxwebûna Kurdistanê de hûn çawa dinirxînin? Her çiqas roja referîndûmê nêzîk dibe, Kek Kinyaz, her gawaş û zordarî li cenab Serok Barzanî zêde dibin, ultîmatuma rawestandina referîndûmê jî zêde dibin. Eger hikûmeta Kurdistana Başûr bi serokatiya Mesûd Barzanî Dixwaze Kurdistaneke serbest bê çêkirinê. Demek ewa îdî naveke, dengeke ji wan re. Eger ewa referendûm rind derbas nebe, ne navê Mesûd Barzanî yê bê kifşê, ne jî temamiya Kurdê dinyayê xwe baş hesab bikin. Kurdistana Başûr îlan kiriye referendûmê gere derbas ke. Pe îlan kirinê re her kes yê qîmetê xwe bide hem Barzanî hem hikûmeta Başûr hem jî temamiya Kurda. Hûn çawa difikirin Kurdê bikaribin bi serkeftin van hemû astengan li ser ya xwe hilînin û pêşbînîn va bo îsal piştî referendûm serxwebûna Herêma Kurdistanê çawa din? Heta ev referendûm îlan kirinê Gera serkarê serokê Kurdistana Başûr temamiya Kurdê Dirneyê re ev xeberdana çêkirana, temamiya partiyê Kurda re ev xeberdana çêkirana, piştgiriya wana bistandana. Eger pey vê referendûmê re laf şer jî pêş de bê, gere temamiya Kurdê dinyayê, partiyê Kurda giş bûbûna yek û piştgirî bidana Kurdistana Başûr. Esa em bêjin Kurdistana Rojava, Kurdistana Bakur ev pirsana gerek giş bûbûna yek piştgiriyê bidinê. Lê îro îdî ku maya du roj ew referendûm derbas ke, wene em pirsê ha aqasî ser nestene. Bira referendûm bê derbas kirin. Ewa ça divê hîviya min e, ewa. Ez ça şexsek, ça kurdekî diyaspir û yekî wisa dibînim. Lê bi nêrîna we referendûm wê çawa bê encamdan? Ez bi televîzyonê Kurdistana Başûr dibînim, wê derê mîtîng çêdibin, gelek nêrînê xwe dibêjin, gelek baş diaxivin, gelek jî dengê xwe nakin. Dîsa dibêjim, ewana gere bibine yek. Eger nebine yek, tu tiştekî derbas nebe, ne referendûmê derbas be, ne jî serbest bûn. Ew referendûm jî ele lap şûnda ketiye, ew îlankirina Kurdistanê jî şûnda ketiye, ewa zû da gere bibiya. Zû da ku bibiya, ele ew şerê DAIŞ'ê ku teze dest pê kiribû, ew çaxê gere bibiya ku her kes ketibûne halê xwe, her kes abadî û çaxê ketibû xwelekê de dernet. Niha radibe dibêje pirsane hane çûne. Ewana gere zû îlan kirin. Eger îro hatiye gêştiye texmîna min îdî şûnda vekişandin nabe. Îdî pey wî re jî çi dibe bira bibe. Kekê Kinyas rojek maye heta referenduma serxwebûna Başûrê Kurdistanê di vê qonaxê hestiyar û dîrokî de ku tevgera gelê Kurd tê de ye. Peyama we ji bo xwendevanên malpera Rêya Teze çi ye? Çi gotinê we hene ku hûn dixwazin bêjin xelqên Başûrê Kurdistanê? Ewa pirsa min ya dawî ye. Banga me li temamiya Kurda ye, wisa jî her cihal in, her mezin in, her kal in. Gerek giş jî fehm bikin ku ev firsendê ha temê nabin bona Kurda. Ewa Qurna 21 ye wekî Kurda qasî pêşda çûne, Kurdistana Başûr referendûm pêşda tîne, Kurdistana Rojava bona em bêjin avtonomiya xwe pêşda dikişîne, Kurdê Bakur nav şêr dane, ev gişt gere bibine yek, bibine yek. Ez dîsa dibêjim çêkirina Kurdistana Başûr serbest ewa bona Kurda hemiya jî baş e. Bira gişt jî Her moralnî, her fîzîkî, her çi cureyê dikarin piştgiriyê bidine referendûmê. Gelek spas birêz Kinyas. Ez ser navê xwe û ser navê malpera Riya Teze spasîke mezin didim we û mala we ava be. Di kar û jiyana we de em serkeftinên mezin ji we re dixwazin. Car din spasiya we dikim ji bo parvekirina hest û nirxandinên we. Ez jî ji we gişka razî me. Heta dîtineke me teze ser Bi xwebûn jî bira çêbe hemû hesab jî ez zaf ji we ji rame bona radyo we. Spas. Guhdarên ezîz, sibê rojeke dîrokî ye li Başûrê Kurdistanê. Em bi dil û can bendê encamên referendûmê ne. Bila li ser xêrê be bê qezî û bê bela derbas be. Em hemû Kurd û Kurdistaniyên cîhanê li gel xwişk û birayên xwe yên Başûrê Kurdistanê ne. Em Serokatiya Herêma Kurdistanê xelkên wê hemû partî û aliyên ku biryara referendûmê dane pîroz dikin. Ev biryara dîrokî dê qedera hemû Kurd û Kurdistaniyên cîhanê biguherîne. Kurdistan ji serdemên kem de landika pêkvajiyan û rêzgirtinê bo hemû gelan û olan e û di dîroka mirovaniyê de başî tê nivîsandin. Em dê bawerî danin ku Kurdistana Serpixwe dê bibe dewleteke demokratîk, dê bibe welatê Kurdan, Tirkmenan, Asûriyan, Kildaniyan, Ermeniyan, dê bibe welatê Cûyan, Êzdiyan, Misilmanan, di warê aborî, siyasî, ewleyî de dê bibe navendek herî xurt herêmê û cîhanê. Potansiyala Kurdistanê pir mezin e. Kurdistan dê bibe bingeha pêzbûna demokrasî û nirxên mirovatiyê cîhanê. Guhdarên ezîz bernamaya Civak û Siyaset karê xwe yê îroyîn temam kir. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêla Stûrkî ye. Hûn jî guhdarên ezîz ta bernamayeke din û mêvanekî din bimîn navê xêr û xweşiyê de.